Erdên pembo ne li deşta Sirûcê ya li Rihaya Bakurê Kurdistanê. Li Rihayê çinîna pembo ku wek zêrê spî tê binavkirin berdewam e. Lê cotkar ji bihayê pembo yê li bazarê ne razî ne û dibêjin li hember xerciyên zêde zerarê dikin. Îsal ji ber hewa gelek germ bû bêdeha pembiyan cotkar razî nake ji ber ku bêde gelek kêm tên. Her wiha bi kêmbûna bêdeyê bihaya pembû jî gelekî erzan e. Niha kîlok pembû nêzîkî 18 lîrayê daye lê belê li hember vî bihabûnê gubre, mazot hemû tişt gelek biha bûn lê yên dest cotkaran çî dest cotkaran heye giş erzan ma. Aliyekî pembû erzan e, aliyekî genim erzan e, aliyekî garis erzan e. Ew jî cotkar razî nake ji ber ku di vê pembûyê de di vê çandinê de kedek gelek mezin heye. Ew keda divê ne bi 18 lîrayî be ji ber ku 18 lîra cotkar xelas nake. Ji bilî cotkaran xwediyê makîneyên dirûnê jî ji rewşê û bihayan ne razî ne. Mazota bihayê xwedî cotkara dibin me xelas nake pemî ba ew erzan e mazota bihayê ondan sonra misrefî bihayê pemî jî erzan e xwediyê pemiya dibin bîçer me re bihatê bîçer jî me xelas nake malzemeyê bihayê mazota ondan sonra bihayê parçe nênekirîne. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê sala par lîtreyek mazot bi 27 lîreyan bû. Lê di cotmeha îsal de gihîştiye 40 lîreyan. Bihayê tonek gubreyê pembo di meha cotmeha 2022 de 8400 lîre bû. Îsal di heman mehê de bûye 13,500 lîre. Li hember zêdebûna xerciyan, bihayê pembo jî sala par di navbera 15-16 lîreyan de bû û îsal bi 18-19 lîreyan tê firotin ku tenê 10% zêde bûye. Her wiha heqdestê kirêkar û makîneyên dirûnê jî zêdetir ji 100% zêde bûye. Riha li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ji 37% pembo berhem tîne û bihayê pembo di hemû sektoran de bandoreke rasterast li aboriya bajêr dike. Sedema herî mezin a daketina bihayê pembo jî hawirdeya Tirkiyê ye. Hawirdeya Tirkiyê ya deziyê pembo sala 2022 ji 31% zêde bû û gihîşte milyarek dolar. Her wiha Tirkiye sala par bi bihayê 3.3 milyar dolaran milyonek û 200 hezar ton pembo jî hawirde kiriye.